Ajansa Nûçeyana Firatê daxuyaniya nivîskî ya hevserokatiya Konseya Rêvebera KCK ya têkildarî êrişên çeteyan û pêvajoya diyalogê ya li Tirkiyeyê de weşand. KCK di daxuyanî de diyar kir ku hikûmeta AKP bi Daişiyê re lihev kiriye û got esasê vê lihevkirinê de sefîrê Tirk ê ji Mûsilê hatibû revandin hatiye berdan. KCK di daxuyanî de got stratejiya hevpar a her duyan jî tasfiyekirina şoreşa Rojavayê û got divê ciwanên Kurd li dijî vê bêdeng nemînin. KCK di daxuyaniya xwe de bang li hemû ciwanên Kurd kir û xwest li hemberî êrişan bêdeng nemînin û wiha hat gotin. Gelê me yê Kobanê bijin ciwan û kal û pîr berxwe didin. Hewl tê dayîn ku îradeya vê berxwedana bi rûmet bêşkandin. Di şexsê berxwedana Kobanê de rojroja namûs û rûmetê gelê Kurd gelekî bi rûmet û berxwedê re tucar li dijî zaliman serî netewandiye û heta dawiyê dê li berxwe bide. Yên ku li dijî êrişên hov ên li dijî gelê Kobanê bêdeng bimînin ne welatparêzin, îro qibleya berxwedan rûmet û welatparêziyê Kobanê divê her kes berê xwe bide Kobanê û di nava berxwedanê de cih bigire. KCK destnîşan kir ku çeteyên ji Tirkiye û Iraqê derbas dibin êrişî gelê me dikin û balkişan sergirtina deriyê Sînorê Tirkoçer û hat gotin. Dewleta Tirk ji Daişê re deriyên xwe vedike û destûra derbasbûnê dide. Divê dewleta Tirk demildest destşivan pêkanên xwe berde. Li vir planên qirêj û bixeter hene. Daîş û AKP li hev kiriye. Hedefa wan a hevpar ev e ku Kobanê bêxistin û şoreşa Rojava bê tasfiyekirin. AKP li ber çavên gelê me yê Riha, Serêkaniyê, Bêrecûk û Pirsûsê çeteyê Daişê bi ser Rojava de dibe. Gelo ciwanên Kurd li dijî vê çawa bêdeng mane. Dewleta AKP her roj sînoran bin pê dike. Gelo ciwanên Kurd bi kîjan astengiyê re rûbûne ku nekarin biçin Rojava. Ya îro mijara gotinê ye ne sînorin, îrade û azadiya gelê Kurd e. Li pêş vê sînor jî hebin kes nikare pêşîl vê bigire. Divê her kes tevlî vê berxwedanê bibe. Siyasetmedar, diplomat û parlamenter divê seferber bibin. KCK di dawiya daxuyanê de hikûmeta AKP hişyar kir û hat gotin. Li Tirkiye pêvajoya çareseriyê li Rojava polîtîkayên piştgiriya bi çeteyên Daişê re nabe. Gelê Kurd û tevgera me vê qebûl nake. AKP ya dê piştgiriyê bide Daişê an jî dê li gorî ruhê pêvajoyê tev bigere, an jî dê şoreşa Rojava li Bakur û ya Bakur jî li Rojava belav be, tu hêz nikare pêşî li vê bigire.